Li hêleke din bînerên hêja li Şêx Meqsûdê û Eşrefiyê tevî gelek civîn û lihevkirinên di navbera hikûmeta veguhêz û meclisa her du taxan de lê heta niha jî sotemenî derbasî wan nebûne. Yanî xelkên wê deverê bê sotemenî mane. Endamê Komîteya Sotemeniyê ya taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê Mihemed Îbiş ji Ronahî TV re got, Niştecihên her du taxan hîna jî bi dorpêçê re rû bi rû ne û ewlehiya debara jiyana wan di xeteriyeke mezin de ye. Her wekî radigihîne ku nêzîkî 42,500 malbat heta wekî vê kêliyê ji sotemeniyê bêpar mane. Li vir jî kêm masî, li vir jî kêm ew mazot kêm e, li vir jî tesîrê digîne ser milet, ser civakê, ser însanê. Meselen em ê di werşa dişalîn, malbatê xwe bi xwe de girîdayî bê, meşetê xwe ba pê tê diêşîn se. Ê li vir mazot kêm e. Niha em bên me ne kêmî ribikê jî ji bo her taqa me belo kirî, niha bîtirî yanî sê til zêdetir hîn heta mazota werê kafî taqê bikê. Kozê me jî niha tişt tune yanî ku mazotê wir jî kêm e. Ev tesîrekê pir li civaka me yî Şêx Mesûd û Eşrefiyê ji bo însanê werşet pê girîdane çiqa însanê karkir pê ve girîdayne, meîşetê xwe pê ve malbata xwe ve ew dikirin ew jî tesîr pir bû. Gerek zor bê rêkê Dîr Hafirê were vekirin helikê hikûmetê muweqet gerek vê ewê re mişkilê bê ewê Heleb re bibînê mehrûqat ji me re bişînê taqe Şêx Mesûd û Eşrefiyê re nêzîkî me bên me 7500 hatî belakirin bes nêzîkî nêzîkî dû 40,000 45 malbat jî hene yanî xêr mazot nebin atamê Derê ber zivistanê jî dibê. Ata me zivistan jî nîzîk bûye, sor bûye. Miletê pir ji xwe biheyre.